Silav û rêz ji Press 23 ez Buseyna Qasim ji we re kurte nûçeya pêşkêş bikim. Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Mosko hat vekirin. Cîgira Serokê Eleqatê Derve yê Rêveberiya Xweser Emîna Osê ji dezgehên ragihandinê re eşkere kir ku di dehê meha Sibatê de nûnertiya Rêveberiya Xweser li paytexta Rûsyayê li Mosko wê bê vekirin. Osê her wiha diyar kir û got ku ew hewldanê xwe dikin bo vekirina nûnertiya xwe li Berlînê, Washingtonê û Parîsê. Her wiha wê hewl bidin ku nûnertiya wan li hemû dewletên xwedî biryar hebê. Angela Merkel roja Duşemê digihe Tirkiyê. Rewişkara Elmanî Angela Merkel sibe digihe Tirkiyê û bi Dawud Oxlo re dicive. Rojava û penaberên Sûrî wê mijarên sereke bin di civînê de. Her wiha di civînê de wê hin xalên girêdayî bi çûna xelkên Tirkiyê bo Elmanya bên goftogokirin. 18 welatiyên Kurd ji zindanên DAIŞ li Helebê reviyan. Piştî ku balafirên Rûsî êrîşên asmanî li ser bajarê Babê yê girêdaye Helebê ve kirin, jimarek ji girtiyên di zindanê DAIŞ de reviyan. 18 welatiyên Kurd yê li gundê Qulan yê dikeve başûrê Kobanê ku ev şeş meh bûn ji aliyê çekdarên DAIŞ ve hatibûn revandin, bi sedema van êrîşan ji zindanê DAIŞ reviyan û bi silametî gehiştin bajarê Kobanê. Recep Tayyip Erdogan, Em ê li Sûriyê gavên pratîk bavêjin. Di kongrekî rojnamevanî de Serokê Dewleta Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan diyar kir û got, Ew şaşîtî ya ku li Iraqê kirine di sala 2003 de li Sûrî dubare nake. Wê dewleta Tirkiyê di derbarê krîza Sûrî de gavên pratîk wê bavêjin. Wê di nav proseyê de cihê xwe bigirin. Lê diyar nekir ev gavê han wê bi çi rengî be. Her wiha Erdogan tekez kir li ser xala ku ji Tirkiyê re PYD û pkk yek in û ew teror in. Bi hezaran koçber li ser sînorê Tirkiyê bicî bûne. Bi sedema êrîşên hêzên rejîma Sûriyê bi piştevaniya balafirên Rûsî li ser deverên bajarê Helebê xelkên sivîl ji malê xwe derdikevin û berê xwe didin Tirkiyê û li ser sînor bicî dibin. Dewleta Tirkiyê dibêje ku di heyama çend rojan de zêdetir ji 35,000 koçberî li ser sînor kom bûne û tê xuyakirin ku wê zêdetir ji 70,000 kes li ser sînor bicî bibin eger ev êrîş berdewam bin.